Bi sedan xelkên bajarê Hesekê jî îro bi meşekê tevlî pêngava ji bo azadiyê bûn û tecrîda li dijî Rêber Apo şermezar kirin. Meş bi tevlîbûna şênî, sazî û encûmenên Rêveberiya Xweser ji qada Şehîd Arîn Mîrkan dest pê kir. Beşdarên meşê sloganên Bê Serok Jiyan Nabe û Berxwedan Jiyan e berz kirin. Meş li qada Xeto veguherî mîtîngê û bang li rêxistinên hiqûqî û mirovî hate kirin. Ku beşdarî pêngava ji bo azadiyê bibin. Faşîzma Tirkî heta ana ti xeber ji serokê me nayê û heta ana jî em te em dibihîzin jî tecrîdê zêdetir dikin û em vê hawê gelê Hesekê sazî dezgeh ji miletê Hesekê hene em meşê derketine ji bo vî hawî bo em nas bikin bê ka serokê me çi ye. Ka rewşa wî çilo ye, rewşa fîzîkî, rewşa cesedî, ka heta ana ti xeber ji me jê nehatî. Em dixwazin meşa bi derxastina bi bi konê îtîsamê bi bi xirabeyan be çi heya wî be bes em nas bikin rewşa serokê xwe em nas bikin heta ana ka çi ye. Em dixwazin serokê me em exbarî wî em em yanî em serokê xwe heya em ê li ser niga bin em ê li ser piya bin em ê li qada bin em ê li em ê tim li meşa bin heya serokê me azad bibe em dixwazin serokê me azad bibe qey em ne însan in em jî çir kes dey nake kes dengê xwe nake ha wir dora ha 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 ev ne dewletanê netewî giş kes dey nake ma ew serokê me gelkî teebî ev Ev zêdeyî du sal e vat hevsê de em dixwazin ew jî azad bibe, ew jî serokê Kurda ye.